مرحبا جوارا قالي بجدار وقهداري مني دلال وهجا بخير وخشي بمنن بآرامي بآشتي بسلامتي بتندرسي مني إن شاء الله ونش بخوازن خده بديوا هرتش القوري دلي وبي قهداري نجا برنامه ما إيرو يا قرچكا تندرستي بردوام يا دوها دوما چو قرتبو جبوني إيشا باويتي قبتركي دبن روماتيزما در حقي هناك درمان وهناك خوارن يقوجبوني باي تينا توصية كرين باشن هناك خوارن هنا إيشا بايرا جحباج درزيا باشترا يك جواناجي كي قدارين هجا ماسي جبوني إيشا باي قالكي باشا روجي سات 300 غرام گۆشتێ ماسی خواردناوێنا گەلێکی باشە ji hindikayî vejîkê guhdarên hêja ji bonî êşa bayê nöropatîka risî ego pê re hebî nöropatîk ji çi re tê gotin însanek di bedena wî de birînek hebî pizikek hebî ew pizika wî na iltihab bigirî edab bigirî bi sebebê edabê êş çêbibî wilo tevzînok werinê weke mîrva wilo tê de herin û werin hinek sinira însanî damarê însanî xera dikin ev e ji bonî wê nare jî kê dîsanê ev tiştê hene baş in rojê 10,400 heta bi 7,200 milîgram EPA navê derziyê wê jî hene hebê wê jî hene nav de omega heye ev nacîkê êko nexweşiya bêpê re hebî wextê EPA daha pêkbînî feyda wê na piştî 11 meha xwe dixî derê piştî 11 meha însanî baş dikî yanî tedawiya wê na dû dirêje zêde bandora wê yan etkiya wê jî kê tune ye ama êşê jî kêm dikî yan etkiya wê tune ye yanî tiştînedî jî însan naêşî û êşa însan jî kêm dikî wextê got vê apa dahate xwar tê dixwe de ênî der got te der hetî heye ji xenî wê na jî romatît artrît jî baş e romatît artrît çi ye di va movika de cin hene wilo iltihab di wa de çêdibî di movikê însanî de êş çêdibî birîn çêdibî warmandin çêdibî hişkbûn çêdibî navê wê jî kê romatoid artrît e û fermatwaryanî bêmlêsayî jî kê digirî xwe ji ber wê na însan roviyê wî na jî kevin talîkê roviyê wî jî têşin bi roviyê wî de jî pirsgirêk çêdibin û ji pîreka re jî kê wextê dikevin ede de sancî zêde çêdibin yanî dîsmansora dibêjin navê vê nexweşiyê dîsmansora pîrek wextê dikevine
دۆنەما خوێنێ هەند بێ جلا هەند بێ بێلمێژیێ هەند بێ حەیزا هەند بێ لە هۆسا وەسایرە ناوێ چیت بێژی ببێژە وەختێت کەڤنە خوێنا وەختێ ئەڤ ولۆ میکرۆب شتەرەبێژم بەقتاری ئیلتیهاب هەبی ئێشاوانە هەندەروێ ڕەحیمدا زێدە چێ دبی گران دبن بنە بگرانیژی کێ وەختێ پیرەکارە ئەv دیسمەنۆرە هەبی یعنی دۆنەما حەیزەی دە دۆنەما خوێنێدا سبەها ولۆ گرتینە مۆڤکێ وانە یعنی ئەم قاسێ وانە ئەکلەم تێشن حرەکەتێ واکێ من بەلێ ئۆمێگا ئەوژی کێ سیستەمەکە وەختێ گۆ بخون ڤا نەخۆشیە هانا کێم دکن ji xenî wê najî qoanzîm ew jî dermaneka qoanzîm Q10 ji bo antîoksîdana gelekî fêdawê heye antîoksîdan yanî li hember bêmirîsayiya li hember mîkroba li hember bakteriyala ew qoanzîm Q10 gelekî bandora wê heye qulikê yanî ku dibêjin hucra di nava însanî da diparêzî nahêlî got ew qulik yanî ew hucrê di bedena însan da bixitimin ya jî zerar bimînin dua hucra da dua qulika da wextê gota ev qoanzîm pêkanîn te xwarin wa radîqalê zerarlî mene dikî tavê jî derva pergala sîstemiyê jî kê pergala ferkandinê jî kê xurt dikî qas û îskelêta însanî destek dikî ji xenî wê na jî kê xwîna însan ron dikî êgo vî îlacî vî dermanî jî bixwî gereka dibin kontrola hekîm de bî ne bigotina ez wê jî were bêjim fîbermiyalajî yanî nexweşiya bawîtiyê nexweşiya bayê nexweşiyê yanî ev nexweşî buware hebî rojê sê cara ev qonzoîm 100 miligram toplam temamê rojê 300 gram wextê ku bixwî sê meha berdewam bikî ev nexweşiyê ku ji teref bayê însan ve pey de dibî wê kêm bibin heta hinek jê jî dibî ku temamen jî kê derbas jî bibî ew ihtimal jî kê heye ji xenî wê na jî dibe mîtokondronîn hebûna wê na jî diedilênî mîtokondrîn çiya di hucrê însana da tiştine wilo dua qulikê biçûk da wilo tiştine biçûktir hene dikevine wa qula wa hucrê bedena însan xera dikin jê re dibêjin mîtokondrîn belê ve ca ev qoanzîm wextê te ew kirin wa tiştê biçûk got dikevine hicra wa jî tavêjin derve nahêlin qulikê yanî hucrê bedenê însanî xera bibin ji xenî wê na jî kê ji bo vê nexweşiyana vîtamîna C'yê û B12 ji nexweşiyê fîbroliya re rojê sê cara ama ew jî kê gere 500 miligram bî vîtamîna C'yê sê û pênc maga B12 vîtamîn teqwiya wê jî kê tê tewsiyekirin vîtamîna D'yê wextê got kêmayî tê de hebî tiştekî weka fîbrolojiyê yanî weka bayê weka bawîtiyê dikevî qas û hestûyê însanî
وێجا ئەوە چاخێ نەبایە ئەمە تشێکی وەکە باە ئینسان با تەخمین دەکی باویتی دەخمین بکی تەمامێ نەخۆشە وەختێک و کێماسییا ویتامینە دایێ هەبی وی تشتی حز دکن وێ نەخۆشیاوەکە باەک و تکەوی ناو هەستووە بەلێ دا ویتامین کێماسیاوێنا و چێ بوو قۆلۆقەلسیفەرۆل ددنەوانە قۆلیقەفێرەلسیۆن ئەوژی داس سێ ویتامینە دەرمانێکی ولۆیە ji bo ویتامینەیە داس سێیە دا ویتامین سەویا واناژیکێ حەبکی کێم دکیانی سەویا فیمۆلۆتۆژیە باێ ئەو نەخۆشیەوەکە باێ حەبێ دا ویتامینێ سەویا vê nexweşiyê li gorî vanê dîtiranê hê bêhtir kêm dikî û êşawê jî kêm dikî da wîtamîn miqdarê wêna li gorî nexweşiya tê tamînkirin hinek jê bi dev dixwin û hinek jê jî kê wilo derziyê we hene li wa dixin belê bes halo dibêjin ev دا ویتامین وەختێ گۆ یعنی بدە بخون حەبکێ واژی بخون ئێشێ فۆمۆلۆژیێ باویتیێ دعدلێنی دوکوژی ئا ویتامین ji باویتیê re ji nexweşa باویتیê re antîoksîdana diedilênî kêm dikî a wîtamîn ji fîbromyalîjiyê û septomê wêne kêm dikî rojê 400 miligram ew jî kê tewsiya wê tê kirin guhdarên hêja ji bo nîvê nexweşiya bayê hinek geya jî tewsiya geyana jî têne kirin bes em ê vêna sibehî bi were parve bikin sibehî bixêr em ê bi were parve bikin mesela yekî ku nexweşiya bayê ya jî ev nexweşiya weke ya bayê pê re hebî bera çi geyayî bixwî mesela zerdeçal baş e dirok ew jî geyaka ew jî kê gelekî baş e dirok jî kê vê feromotojiyê yanî bawîtiyê kêm dikî çi qesî nêxwin mesela kevçîk bê çay û dirok ji kevçîkî binêkine nav fincanek av ava kelandî bi ser dakin 5 deqa 10 deqa hûnê lêviya wê mênin paşê hûnê palênin 2 qedeha 3 qedeha hûnê vexwin tewsiya wê jî ev e ji bo nîwin bandora wêne zêde bikin û nikarin biqasî nav her kevê her ne destê we qerebîber jî kê bîbera reş jî kê hûn tevlî bikin û gulotokokû ez ê sibehî ji we re bibêjim berdema wan vêne niha bi xêr û xweşî bimênin bi aramî û aşîtî û selametî bimênin ez dixwazim dûvdirêj bikim lê guhdarên hêja ez halo difikirim wextê got kin bî û hûn guhdarî bikin hûnê çêtir wê çêtir kevî serê we wextê got dûvdirêj bî hem hûnê aciz bin sebra we jî lê nayê vêjî ji ber wê hawê ez 10-12 deqa yanî imkana min hebî 15 deqa derbas nakim yanî rastî ez ew bikim mesela belkî nîv saet jî bigirî ema wê ewa we xerabî yanî konstrata we yanî bala we wê serçî ji ber wê hawê em ê heta imkana me hebî em ê kin bibirin ez wilo qeneat dikim jî baştir e dihêde bi xêr û xweşî bimênin bi aramî bimênin bi tenduristî bimênin hûn çi bixwazin xwedê bidî we her tişt ema her tişt
li gorî dilê we bî înşallah. Xwedê Teala weş tenduristiyê kêm nekî. Dehede bi xatirê we.